Dîmenên rasterast yên şahiya Amedsporê dest pê kirin ku di vê demê de em ê niha wan dîmenan ji we re veguhêzin. Ev ev qade êdî mirov dikare bêje pir bûye jî bi rastî hemû alîgirên Amedsporê ne. Şahiya serkeftina Amedsporê ye bo Superliga Tirkiyeyê ku beriya çend rojan Amedspor serkeftina xwe ya dawî ragihand bo Superligaya Tirkiyeyê. Dîmen rasterast in ji Amedê. Ev qade pir bûye ji alîgirên Amedsporê. Yaneya Amedsporê li vê parêzgehê ya Bakurê Kurdistanê ku Amed e şahiyeke mezin li dar dixe. Ev şahiye li Parka Newroz ya navçeya Rezikê ya Amedê şahiya serkeftina xwe ya ji bo Superlîgayê pîroz dike. Ji bo vê şahiyê hejmareke yanî koman û hunermendên Kurd hatine vexwandin. Ji wan koma Agirê Jiyan, koma Bajar û Beser Şahîn her wiha Gelek komên din ku Rêveberiya Amedsporê ragihandiye ku amadekariyên gihiştina qonaxa dawî ku bi hezaran ji hawlatiyan li parêzgehên derdorê jî beşdarî vê şahiyê dibin. Niha li cihê protokola vê şahiyê hevkarê me Maşallah Dekak dil gel me be. Maşallah tême cem te. Belê vê yekê bêjim şahiya mezin ya Amed Sporê qasek şûnda wê dest pê bike niha amadekarî berdewam dikin ez ê wisa hema nîşan bidim protokol li aliyê milê milê çepê û milê rastê hatiye amadekirin bi qasî 300 şexsiyet û siyasetmedar û kesên ku navdar in di nava xelkê de bangî wan kirine nûnerên sazî û dezgehên sivîl in. Gelek hunermend ve beşdar bûn. Rêveberê Amed Sporê Birêz Mursel Ekincî li gel min ez ê pê re biaxivim. Serokê Komîteya Amadekar ya Pîrozbahiyê jî. Merheba ji te re. Merheba ser çawa hûn xêr hatin. Saxbî gelek spas dikim. We çi amadekarî kiriye? Bi rastî amadekariyekî gelekî berfireh e. Yek konsert hene, yek performansên rapê hene, axiftin hene, pîrozbahî hene, pîrozbahiya kopayê heye û her wiha lîstikvanên me yê werin, pîrozbahiya wan ê were. Xelkê me nêzî navbeyna 100,000 200,000 însan ev ê li vir kom bin. Saet çarê dest pê dike lê hûn dibînin qad tije bûye. Piştî ku Amed Spor êdî diyar bû kete Lîga Superê, vê serkeftina mezin bi dest xist. Tu piştgiriyekî, alîkariyekî kesekî ji we re şand, soza tu tiştekî dan we an na? Belê belê spas, spas ji bo wê pirsê divê em wê bersivê jî bidin helbet hem alîgirên me, hem alîkarên me, hem dostên me, hem biraderên me, hem Her çar parçeyê Kurdistanê, dinyayê gelek piştewanî û piştgirî ji bo me hat dayîn. Taybet piştgiriyên manewî ji bo me girîngtir bû. Ji Başûrê Kurdistanê rêzdar Cenabê Serok Herêm Birêz Nêçîrvan Îdrîs Mistefa Barzanî û her wiha rayedarên din alîkariya wan Alîkariya wan ya madî û ya manewî pir girîng bû ji bo me û bi rastî me zanî ku çetra rêbaza Barzaniyê nemir û li ser serê her kurdekî ye, li her çar parçeyê Kurdistanê ye, em pê hesiyan û ew çetir ji bo me têra me hemiya kir û piştî niha jî înşallah serkeftina me serkeftina wan e, serkeftina wan jî serkeftina me ye. Bi her çi warî be, hunerî, werzîşî, Civakî, piştewaniya her kesekî ji bo me qîmet bû. Em ji bo wê dubare spasî dikin bi rêya we û her wiha ji bo ku Rûdaw belkî ji kanalekê zêdetir piştewanî da me, ji bo ku bihêzbûna belavkirina çalakiyên me werzîşî û civakî her aliyekî de hûn jî piştewan bûn. Ez spasiya we jî dikim. Zor zor spas. Malî ava. Gelek spas dest xweş mala te ava. Vê yekê bêjim. Qasek şûnda yanî mimkun e piştî nîv saet 40 deqeyên din dest pê bike ev ahenga mezin ev pîrozbahiya mezin Beser Şahîn, Koma Bajar, Koma Agirê Jiyan, Siyager, gelek hunermendên din wê vêr îro li vêr ser vê sehnê wê hunera xwe pêşkêş bikin, konserta bidin her wiha futbolîstên herî navdar yê Amedsporê wê bi hev re derkevin ser vê dikê. Û kupaya şampiyoniyê rakin. Em li bende ne ku ev qada li pişt min qada Newrozê bi temamî îşev tije be û hemû bajar bi rengê kesk û sor bixemile.